ev heftiyeke em meserdani Başûrê Kurdistanê kiriye. Yani em wekî tiyara kandina azad û yani wek şandaya Rojava di nav de xwe ofîserê veberiya xweseriya rakandinê jî em bi hev re weke şandeyekê hatibûn. Em wekeyekî tiyara kandina azad bi rastî ne cara yekê em tên Başûrê Kurdistanê. Hinek kongre hebûn, civîn hebûn, beşdar bibûn, di salên par de em hatibûn. Bi taybet di vê salê de me xwast em weke sendîke karê sendîkel Rojava dimeşînin. Peywendiyên xwe li gel sendîkeyê Başûrê Kurdistanê çêbikin. Dezgehên têkildarî karê rakandinê çêbikin. Yani wekû senterê metro, senterên dî hene, dezgehên rakandinê hene. Televizyûn kanalin em yani yê ku derfet çê dibe em wan dibînin serdana wan dikin. Di gel yani hevdîtinên me taybet fermî bi sendîkeyê re hebûn. Li ger Komîta Rakandinê ya Parlamentoya Kurdistanê her wiha Mudîriyeta Î'lam û Wezareta Rewşenbîrî jî çêbû. Bi rastî daxwaz û hêviyên me hene ku em karibin di navber saziyên fermî yên li Rojava û saziyên fermî li Başûrê Kurdistanê kar û xebatekî hevbeş bidin meşandin. Ev kar û xebat wê bikaribe hêsankirina kar di navber her du aliyan de çêbike ji aliyê rojnamevanan. Yani dezgehên rakandinê li her du aliyan karibin bi asanî kar bikin, rojnamevan karibin bi asanî kar bikin û hevdû nas bikin di nav hev de. Yani armanca me ya sereke ev bû. Her wiha tecrübeya me heye û tecrübeya Başûrê Kurdistanê jî heye. Ev her du tecrübe çawa dikarin hevdû tamam bikin, bi hevdû re karekî bikin. Li ser wê bingehê ev kar û xebatê me hatiye meşandin. Bi rastî nîqaş gelekî erênî derbas bûn. Yani me teweqa nedikir ev atmosfêrekî erênî ew qas hebe. Nîqaş gelekî xweş û germ derbas bûn. Gelek xal û nîqaşên hebûn ne di bîra me de bûn, di bîra wan de bûn ew jî pêşkêş kirin ku em li ser wan xebatê bikin. Xalên ku me diyar kirine ji xwe di navber Sînûrê Rojava Başûr de wisa astengî çênebin ji bo rojnamevanan. Her wiha ji xwe di dawiya hinek nîqaşan de ev yek jî hat gotin ku ji bo em karibin karekî pratîk bikin pêwîst e em weke muzekereyekî ango weke plansaziyekî bi hev re çêbikin li ser îmza bikin. Yani li ser ji bo em ku xebatekî pratîk bimeşînin pêwîst e vê yekê. Ji xwe di van rojên pêş de dibe ku dîsa serdanê me çêbibe ji bo ku em vê fermiyeta vê karî çêbikin. Ev wekû destpêkek e. Ji xwe min got di nav nîqaşên me de ev yek heye. Çawa saziyên li Rojava bikaribin li Başûr kar bikin yên li Başûr karibin li Wîderê kar bikin. Ev ji xwe xalekî gelekî sereke ye di nîqaşên me de. Yani ji xwe ji bo mijara Ronahî TV çawa ew pêşkêş kirine, çawa kirine em wê tefasîlê wê nizanin yani ji ber yani em ne di sûreta wê yekê de ne. Lê bi rastî yani ne tenê Ronahî em bi hêvîna hemû kanalên din karibin li vir karê xwe bikin yani. Dibe ku bi şeklekî fermî dosya xwe ra destî rêveberiyê kirine. Ev karê me ji xwe, ev xebatê me, hewildanê me ji bo ku bi rastî em karibin ne tenê Ronahî her kesê ku dixwaze li vir kar bike, her kesê ku ji vir dixwaze li wir kar bike karibin sazî û dezgehên xwe û çêkhanên xwe vekin. Yani ev destpêk, ev karê destpêk, ev gava destpêkê ku me nîşan dayî dibe hinekî bi encam bibe, dibe ku hinekî em bi hev re rûnin, dibe ku em hinekî nîqaş bikin. Ev muzekereyek ku me behsê kirî ku em bi hev re karekî bikin û îmzayek li ser wê çêke wê hinekî feraseta vê yekê yani ka derfeta vê yekê gelekî mezin û firehbikî. Em jî bihêvîne ku wek dibêje ev kar bi ser kefin. Yani gelek saziyên din, televizyûn hene, ajans hene yên ku em wan nas dikin, serdanî wan dikin, nîqaşan bi wan re dikin. Nêrînên wan digirin ka ew çi dibêjin, çi heye, çi tune li vir derê. Li gorî derfeta me ew yek.